Nozdehê Tirmehê weke cejneke fermî li herêma Efrînê hate çêkirin. Weke şoreşa Kurdan li herêmên Kurdî li Sûriyeyê tê binavkirin. Li gorî kesên rêvebertiya vê şoreşê dikin, bi serkeftinên Hêza Sûriye Demokratîk. Her wiha destpêkirina projeya Federaliya Demokrat li Bakurî Sûriyê berdewamiya vê şoreşê tekez dikin. 19 Tîrmehê bû merheleke nû, bû merhele ku êdî îrada gelê Kurd, azadiya gelê Kurd, maf û wekheviya civakî a tevayî gelan di hundir Rojavayê Kurdistanê de û her wisa bibe bibe em bêjin sedema ku destkeftiyên mezin werin meydanê û li ser wê astê jî pêngava îro a ku derbaskirina qonaxa Federaliyeta Bakurê Sûrê û Rojava werê meydanê. Ji ber ku jina Kurd di hemû qadên leşkerî, siyasî, civakî di vê şoreşê de cih digire û pêşengtiya şoreşê dike, weke şoreşa jinan tê nirxandin. Ev roj roja me yê serkeftinê ye. Em îro madem kî li vê derê em bi gelê xwe re Şoreşa Rojava pîroz dikin nîşana serkeftinê dide. Ji bo vê jî em wek YPJ çunkî ev şoreş hatiye binavkirin şoreşa jinê ye. Ji bo vê jî jin çiqas rola xwe tê de bilîze, çiqas di çeperên berxwedanê de cî bigire, çiqas bi serkeftî xebata xwe him çi siyasî çi Eskerî li pêş bixe ev ji bo me muhim e. Welatiyên Efrînê di vê rojê de banga yekîtiya Kurdan kirin û ji hemû aliyên Kurdî dixwazin destkeftiyên hatine girtin biparêzin û dawî li parçekirina refê Kurdan bikin. Ez vê royê pir girîng dibînim. Destpêkê me pir zor û zehmetî kişand. Me zor û zehmetî giran me kişand, me temenê giran dan. Lê em dixwazin destî me netewek be, netewek be. Vî nakokiyê nav me derên. Tevî aloziya şer û astangiyên li ser xelkê herêmê, piraniya xelkê Efrînê îro derketin navçeya Mabeta da ku şoreşa 19 Tirmehê di sala xwe ya çaremîn de bi Rêveberiya Xweserî û YPG'ê re parve bikin. Ji gundê Şîtka şahiya 19 Tirmehê, Emîne Misto, Dengê Amerîka.